Bername Êzîdxan vê carê li gundê Şemîranê dibe. Ev gunde nêzîka 40 kîlometran dikevête rojhilatê Êrîvanê, paytexta Ermenistanê. Tev rûniştiyên vî gundî Êzîdî ne. Em ê behsa kulturê van bikin li vî gundî de, her wisanê jiyana wan çawa ye. Digel me de bin. Gundê Şemîran yek ji wan gundên Êzdiyan e li welatê Ermenistanê ku Êzdiyên vî gundî li ser dema komkujiya Ermeniya ji bal Tirkiya va ji wî welatî koçberî Ermenistanê bûn û Li vî gundî û çandên din a gincî bûn. Tu ji min re behsa vî cihî bike. Ev e çi ye? Ser çava hatine. Eva zêrata gundê me de hatiye çêkirinê tîva 1996 a. Aliyê Hesen Begê mala axê de. Belê. Stûna Ewa zêreta melek dost e. Ya dinê stûna erdê asmên e. Ev ziyareta dinê roj e. Roj wekî dinyayê kişî dike ronkayî. Belê. Eva gundê Êzdiya em hatine vira têva 1918. Hûn ji kê derê hatine vê cihî? Em ji Tirkiyeyê hatine. Surmelî, gavara Surmelî. Surmeliyê eva Tirkiye orta ber erazda gavara Surmelî em uçaxî hat cemaeta me jora hatiye vir hatê ferman bûye tîva 14 dest pê bîye ferman. Belê. Ya Tirkiyeyê şerê wana uçaxî wadê bîye cemaeta me derbas zîvalî bîye. Em zav rozî ne weke navî miletî de man. Wek me edetê xwe bîr nekir, dev dawetê xwe, zimanê xwe û ders xwe xêncî wira dersxana me vira gundê me de zimanê me jî heye wek em dixwînin. Belê. Baş e xal min divê ez pirsiyara vê derê bikim yanî hinek ciya dibînim cihilkirina fitîla ye cihên wê pîroz in hûn çawa rêwrismên xwe yê olî li vê derê dikin? Em vira salê Derbekî 25 sentiya birê Septemberê. 25 Septemberê vira berê Hesen Begê Mehmûd serkorê gund. Qurbanek her sal şarjê dike, cemaet giştê vira qurbana dide. Her sal. 25 me çiqas sal heye. 25 me ev roja wate çêkiriye, kifş kiriye. Cemaet Me Êzdîxanê tê ber ziyaretê tên dua dikin, îro cima top dibe hemû derece derbas dikin. Gundê Şemîranî ji min re behsê bike yanî dikevête ser çi bajarê Ermenistanê ve, çend êzî di vê derê dijîn, rewşa wan çawa ye? Gundê Şamîranê pêş de Şamîran takûvî ve ser ser navê wî Şamîran ew gunda çêbîye. Kela wî hebîye. Jêrê, kela wî jêrê ye. Ser bê me nava kulfet bîye. Ew jin bîye, ser navê wê jinkî ew gunda bi deqî heye isa ji wê bimîne isa ji heve. Isa ji wê heve. Ew gunda bela nabe lê Çiqas merkeza me Êzdî ya dibêjin Êzdî dibêjin divê merkeza me gundê Şamirê merkeza me Êzdî be. Miletekî cînê xwe de ewa xwe de berka xwe de em gelekî baş e rind in. Em îro navê miletê de dijîn em serfinyaz in. Serfinyaz gelekî serfinyaz in. Rê rizba xwe qirarê xwe dînê xwe ewa xwe em bîr nakin ser ewa xwe kal bavê xwe diçin. Vî gundî de hene Pîrî Omer Xala, Pîrê Memiş vane hene, Şêx hene, Şêxê Şemsa, mala Şêxû Bekir heye. Em jî mala Hezmeman in. Pîrê mayîn vî gundî de nînin. Em nava milet de digerin, xêra pîrê zikatê top dikin, çaxê merivek diçe rehma Xwedê, bê pîr nave. Gere ese pîr wira ve wekî dua kanya spî lê bike, mor ke, tesmîlê erdê ke. Heva borcê me Êzîtayê ye. Em qewla jî dibêjin, terqînê jî, dua û sibirê jî dikin. Em beyta şem jî dibêjin, cemaeta vira qewlbêjê me hene şikir. Eyda me Şems heye, eyda Êzîd heye, eyda Xidirnevî heye. Em derecê xwe miletî rind dine derbas kirinê. Em şikir razî ne ji mala Xwedê, evê dewletê em azad dijîn. Em hemû derecê xwe Êzîdayê dine derbas kirinê. Li gundê Şemîranê de çend kesayetiyên Êzidiyan hebûyne ku li ser demên cuda cuda rolekî mezin hebûyne li harîkarîkirin û berevanîkirin ji Êzidî û Ermeniya jî û Peykerên wan jî li vê derê wek sumbul hatine duristkirin, mîna Wisif Axa û çendîn kesayatiyên din. Kek Yûrûk tu ji min re behsa vê mezela Êzidiya bike. Ev mezel ji kengê ve li vê derê ye? Kî kesê mezela kî kesê Êzidî nav û deng li vê derê heye? Vê mezelê de heye. Mezelê Ûsif Begê. Belê. Mezelê gele tirêqê zane, gele şêx pîrê me yê zane, gele mesele mezinê baş vê gundî de wekî mezin bûne û yêrê hatine vê derê. Eva mezel sava me ziyaretê ye. Eva ziyareta me ye mezin e gundê Şamîranê de. Û ji der jî wekî meriv dimirin dê ne vê gundê hat dikin. Gundê Şamîranê. Tu tu çi Ûsif Begê yî tu çi dizanî yanî Ûsif Begê kengê hatiye vê der kengê emrê Xwedê kiriye ewî çi kiriye ji bo Êzidiyan? Ûsif Begê me Hûn devê mezinê xwe bihîstiye wisa jî zanim seretiye mala bavê xwe wekî gele pirsê mezin kal bavê me kirine hana yerê de Eslaniyê de wana gele pirsê mezin kiriye. Bavê Ûsif Begê xaxa jî pirs kirine cimat xweyî kirine û qurna 18 wertê Ûsif Beg hate vê alê. Ûsibek parlamenta Ermeniya de rûniştibû. Ew wî gele alîkarî dida cematê. Wî çaxê xelayî bû. Tunebûn destê cematê de gele hebû. Ez bijim mal hebû wekî tişte tune bû. Nan wana hesret bû. Ûsibekî cem xwe mesela pê ewa dewletê digot filan malê de 20 nefere Wekî alîkarî bigije wê malê û ew mal bê xweykirinê. Wisa jî hatiye xweykirinê. Li vê xwîndingehê de xwendevanên Êzîdî bi zimanê dayikê û zimanê welatê xwe û çendîn zimanên biyanî jî dixwendin. Vira xwendingeh cîk tenê ye. Eva mekteba ye, mekteba me gund e. Ji koma sifir hetanî koma dersxana niha zar tên vira hîn dibin. Xilas dikin, nîvî diçin xwendina xwe dîsa dûmay dikin. Nîvê din jî herekî derbazî bîznêsa xwe dibe, şixula xwe dibe. Wek dinê bira mekteba me hîn dibin çar zimana. Heye zimanê pêşin ya Ermenî ye, weke em Ermenistan de dimînin. Ya duda ya Urizî ye, ya siye ya Fransuzî ye, ya çara jî zimanê me yê dê ye. De devê 80 90 zar in xwendkar gele hene. Vira gelek çûne hîn bûne qulxê bilind de, qulxê bilind xilas kirine, yê dersdar xebitîn, Înjînêr xebitîne naga Tale Bextiyar re tune ne. Çimkî wextê welgerandina Rusêtê tev Ermenistanê pêş de hat, hingê herekî cîkî de çû. Niha nîvê cemeta me nîvî sed selefê wê çê Rusêtê. Em Kêm vira mane. Eva gundê lapî mezin e wekî em mane weke dihe selefa vira. Tamam çûne. Em heywan ve mijûl dibin vî gundî de, xweliyê xwe mişakil dikin, diçînin, oncene, genime, ceheye. Wisa jî em didebirin, bavînê jî diçine serê zozana, zozana payîzê jî tên, awa vî cure heywanê xwe xwe re xwey dikin pê didebirin. Ava tu ji kengê ve hûn di vê derê ne? Em tîva 18 de ji wê derê hatine vira. Bavê min 8 salî bûye. Ji wê derê hatiye vê derê. Tîva bîstî de em ketine vî gundî heta niha em vî gundî de dimînin. Tîva 1920. Xanman tune bûn, gişk jêrê diman. Paşê bere bere xwelî stendin, gidî gund mezin bû, giş ja niha jî gi çûne Ûrsêtê, Rûsyayê. Xwe re wê derê dixebitin, didebirin. Ava xwanmanana giş xwe yê wana niha yê Ûrsêtê ne. Hûn çend malê Êzidiya vê derê ne? Em niha sed dihe mal vî gundî de dimînin. Lê wekî temam bêne vira devdevî sêst malî ye. Jiyana we ser çi ye? Karê we çi ye? Kara me em pê heywanê xwe xwe re didebirin ew e. Çi diçînî vê derê baxê xwe de? Qet tiştek jî na. Tenê ev êmiş êdî. Zerdele nesîb in. Êdî ew. Jiyana we vê der ser çi ye? Hûn çawa dijîn? Em xwe re sovra em xwe re dijîn. Malê me virane. Berê me heywan xweyî dikirin nika em heywan xweyî nakin. Em berê me heywan xweyî dikir gel heywan xweyî dikir lê nika me heywan xweyî nakin ezî can. Xwe re tenê dimîn me esasê ser me wirsê tê. Me tê vê derê bi bi çi nav û beng e yanî xwarina vê derê hûn ji nêk çi tiştî çê dikin? Tiştekî ji min re bêje xweş bê vê derê. Çi bêjî çi bê çê dikin. Wekû çê? Xwarin çi bê çê dikin. Pincarê çê dikin, rişta çê dikin, goşt çê dikin, êxniyê çê dikin, xaşlemê çê dikin, kebaba çê dikin. Ê çi çê dikin ezî çê? Tu li îda çi çê dikî li Ez xwe ha çi bê çê dikim. Em çi bê çê dikin? Zarokî ji te re bîtir daxwaz yanî ji te re bîtir çi dibêjin ke îd bê dibêjin dayê çi ji me re çê kî Erê dibêjin dibêjin çend jinê wan hene mirazê wan malê wan bibe tên diçin ez ê mehekî şû de herim. Erê. Di vê derê di vî gundî de jinik zehf in, hûn çi dikin, karê we çi ye? Karê me tiştekî yê gunda dibîne, tiştekî nakin. Lê yê Ursêtê ji xwe re Ursêtê zarê me hene, xantê wan hene. Ji nûra naxebtin, bûkê me naxebtin, kurê me dixebtin. Xantê wan hene. Esas. Çend roja carekê fitîl vî dixin, van fitîla hildikin? Na, eva kê tê ber ziyaretê tê tîne fitîl li vê dixe. Erê. Asa. Yanî ewe xêr e çi ye keçê vê xe? Ewa fitîl vê dixe wekî şa divê biraz ronkayî be ziyaret. Belê. Baş e zêdetir xelk zêdetir xelk çi rojê tê ye vê derê? Roja çarşembe ye, roja îniya ye, lehde ye? Roja 25 mehê sentiya birê, sete birê. Belê. Çi roj dikeve ew ew roj kifş kirine. Pêşembe, înî ve, şemû ve, duşembe ew rojê hesab nakir. Kîjan roja wekî çêkirine ew roja 25 mehê her sal ew rojê çi roj ket. Dê roj tê gastinê da mesela salê roj têne gastinê. Te got her kes bê vê der divêt fitîla vî xe. Yanî ez û tu hatîne vê der divêt em fitîla vî xin. Ma ne? Karî vê xê çi bû re heye kes navêje tiştekî. Baş e. Tu fitîlê vî xe. Eve taybet in ev fitîlê hûn tînin ya hûn çawa çê dikin? Em tînin em. Belê. Eva vê xistine ila wek. Gere çend fitîla vî xin di vê der? Fitîlekî esey gey vê xe. Ez dikarim yek vî xim? Normal e her kes vî xê? Kar vê xî, çima nikar vê xî? Spas. Ev gund li ser navê jinekê çêbûye, navê Şemîre ne. Ew bi xwe Êzidî bû? Ne Êzidî bûye. Ew ji miletekî baş qebûye. Ne Êzidî bûye na. Heta niha jî ew heye ser wê wê ser jî bimîne heta heta gunda heye. Ser wê navî ser wê navê Kurfetê wê misal jî bimîne heta gunda Heta miletê me vî gundê dijî wî wê topraxe dijî. Lê em serfinyaz in saxabî em gelekî serfinyaz in qirarê me, rabû rûştinê me, rojê me ezîz temam em çadivê têne derbas kirinê baş wisa jî em gelekî xwe razî ne em ne gazinin wî miletî. Wekî em tevî miletî dijîn tev Ermenistanê ye. Yanî bi ser bi ser Êrîvanê ve ye dikeve te kê dera Êrîvanê? Çend dûr e jî? 45 kîlometre dûrê şehir e, dûrê Rewanê ye, 45 kîlometre. Çil marza me ev ji mar ev ji her me wekî marza wî baş xwe da. Marza me baş xwe marza me re marz baş xwe din em jî baş xwe ne. Lê em jî 45 kîlometre dûrî şehrê Rewanê ne. Nêzîk in, zam ne dûr e. Eyda me vira eyda Cumeta Sovyeta berê. Eyda şêşims em dikin, rojiya şems digirin, peyra rojiya êzdî digirin. Peyra jî rojiya Xidirnevî, Xidir Eylas digirin. Nava havînê jî meha mayîsê de jî eyda me şivan e. Em pey meha Dektembêrê pey roja dehê mehê pey dehê mehê re ya me hevda jortir dikeve. Hevda jortir, hevdê mehê jortir heta 22 mehê. Lê ji Iraqê ewna 14 digirin. 11 heta 14 ye. Ya me heftîk firqî dide. Cumeta vira cida ew kî vira dimîne ez vira dimînim. Em heywan xwey dikin. Genim direşînin, cihe direşînin, erdê me hene, bêcer dikin. Wekî man jî xebat û îş heve wê herin bixebtin. Lê cumeta me ya gelek Rûsyayê dixebtin. Tişna Rûsyayê alvêra mezin dikin. Baş e, çûyîn hatin pir e, cumet rind e jî, halê me xweş e, şikir mala Xwedê. Eve Wusuf Beg kengê emrê Xwedê kiriye? We mezela wî ji ber çê we vî gundî de çêkir? Usibeg tîva sîçara çê emrê xwe de, çerema xwe de. Eva mezelê Usibegê ye. Baş e Usibeg kesekî bi nav û deng e di nav Êzdî Ermenistanê de û rengê Êzdiyên dî jî ji derve. Di vê derê de tu partiyek tiştek di ser wî behsa jiyana wî dikin heye? Heye, heta niha ji tê gotinê wekî Usibeg gele pirsê mezin kiriye, Usibeg axê lê bûye, Usibegê cimet xilas kiriye, Usibegê gele alîkarî daye cimetê. Ewî axatî kiriye. Ji binemala wî kî maye di vê derê de, kî maye di vî gundî de? Neviyê wî mane, nevî çirkê wî mane, koma wî maye. Gele Ew jî li mane. ser rêbaza wî wek wî kar Em diçin, dikin? erê, erê, erê. Belê. Ev mezele bi navê wî ye, mezel hemû bi navê wî ye. Mezel mezelê gundê Şamîranê ye. Gele axa axalar tê de hene, gele şêx û pîrê zane tê de hene. Gele dezdarê baş tê de hene, gele çi cureyê bêjim. Eva ziyareta me Êzdiya ye. Em îro tine nava mezela, em serê xwe xar dikin, em dibên eva ziyareta me ye. Behsa xeberekî herekî nav miletekî de dibînin. Herekî bi zaravê wî miletî xeber de. Lê em vira dixebitin wekî zaravê xwe bine rast kirin lê êzdîkî temiz xeber din. A xebata me gelekî sawa wira ye. Û qirar rabûn rûniştina êzdiya tarîqa me wekî zanibin çi qewimiye, em ji ku hatine vê derê, rev çi cor rêyî bûye, tev kê me kiriye şer, çiqa ferman hatine serê cimeta me. Ewna gişkî ev zarê xwe re dibêjin wekî zanibin. Ewa sewa qeyde qanûnî me jî zanibin, rabin rûniştinê me jî zanibin, gişkî zanibin zarê me gerek. Wekî ew ê yekem nekin wê beriva bê bîrkirinê hindakirinê. Disa jî miletê hinda be. Wekî qeyde qanûnê xwe nizan, qirarê xwe nizan. Sa wê derê em dersa xwe wî carê derbas dikin. Ev min ji min re gotin ev gelek xweş in. Metê tu ji min re behtê bike berê vê darê. Ew ew sêrgî ew ew. Ew çawa dikine kampot, em dikine kampot. Esa dixwin dikine nav kinca bîn tê, esa mal bîna xweş malê tê. Esa ewana jî sava zopê. Heş dikin zop akêye ye. Dişon heş dikin sava zopê dixwin ava wê. Erê. Tu avane yanî tu tenê diçinî di kar tê de dikî yan yan hûn mala we yanî xelkê dî heye tê de şol dike. Erê giş hene çi me xwe xwe dixwin xwe re çi me xelqê kekê. Erê. Xelkê xelqê tu çi van dikî? Ew nem dikine kampot dikine dixwin. Spî dikin nika hine negihîştine digihîjin spî dikin dixwin dikine kampot dikin datîne mal bîn dikeve mal bîna xweş. Berê van darê te çawa ye yanî tu difiroşî tu No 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 ez nafiroşim ez îcar ez nikarim herim bifiroşim ez mezin im ez nikarim ez nikarim herim bifiroşim. Erê ma tu çi lê dikî maşallah zehf tên ciwan in. Xortên dibin kê tê dibe bira Dixwazî bi me te ji ve. Dibe xelqê cînar. Me tê tu ji min re behsê bike hûn di vê derê de duayê xwe, dirûzê xwe, seredana mezarê xwe hûn çawa dikin êzidî vê derê? Çi dikin? Diçine ber ocaxê xwe, ocax vira gele hene, şêx pîrê me vira gele hene. Diçine ber ocaxê xwe, diçine ser me midî me vira hene. Ah, wisa. Belê. Yanî duayê we, îdê we çawa yîne? Eydê me eyda êzdît, eyda xirdinewî, sala teze, roja şems başqe kijî heye ezî can. Ma tê bêtir jin eyda xidirnevî, xidirliyas û xidirnevî dikin. Çi nakin? Tu ji min re bêje tu wê eydê de tu çi hazir dikî, çi çê dikî? Goşt, hemû tiştî, tolma, goşt, hemû tiştî sêhana xwe rast dikin a dinyayê çi bijî tîne ser. Çimkî berê xebat nîbû, cimet gişt cida bû. Lê niha wextê bîya azayî heyê çiya Yewropayê yê çiya Rûsyayê êdî bîznêsê mezin dikin, şixula qalin dikin. Wekî merivekî desteng jî vî gundî de heve, cimeta me ya Rûsyayê alîkarî dinê de wekî rind bijî ew camêra. Cimeta Şamîranê naçe Ewropayê. Diçin Rûsyayê wekî çûyîn hatin pir heve. Wekî çûna Ewropayê êdî ji miletê xwe diqetî nikarî bey. Wekî merivek diçe rehma Xwedê gere esebê hazir be, kurê wî ve, qîza wî ve, bavê wî ve newsa. Hêja diçine Rûsyayê wira halê wan xweş e, xarmanê wan, xaniyê wan, hebûna wan, dereceyê wan normal e, baş e.